Roja Sêşemê li navçeya Dêra Zorê Qesedê di prês konferansekê de qonaxa dawî ya Operasyona Bagera Cezîrê ragihand. Berdevka Operasyona Bagera Cezîrê Lîlwa Ebdullah amadebûna fermandarên operasyonê daxuyanî xwend. Di daxuyaniyê de Ebdullah ragihand ku deverên dawî yên herêma Bakurê Sûriyeyê ku li ser sînorê Sûriyeyê û Iraqê wê bi temamî ji DAIŞ'ê were paqijkirin. Di berdewamiya xwendina xwe de Lîlwa got ku Qesedê û hevkarên wê ji Koalîsyona Navnetewî wê sînorê devera Bakurê Sûriyeyê û Iraqê de bi ewle bike. Li ser pirsa rewşa Qesedê û rejîmê li navçeya Dêra Zorê û çawa êrîşên rejîmê bandorê li ser şerê Qesedê dike li dijî DAIŞ'ê. Fermandarê Giştî yê Meclisa Dêra Zorê ya Leşkerî, Ebû Xewla bersiva pirsa Dengê Emerîka da û got, Rejîm her demê hewl dide ku şerê wan li dijî terorê asteng bike. Her ku şer di navbera me û DAIŞ'ê de li herêma rojhilatê navçeya Firatê dijwar dibe, rejîma Sûrî û mîlîşên wê jî êrîşî hêzên me dikin. Şevtira din dema ku hêzên me ber bi sînorê Iraqê ve diçûn da ku herêmê ji DAIŞ'ê paqij bikin, Hêzên rejîmê êrîşî hêzên me li Cinênê û Alçiyê kirin. Fermandarê Giştî yê Operasyona Bagera Cezîrê Haşim Mihemed ji Dengê Emerîka re rewşa dawî ya şerê rejîmê li wê navçeyê li Dêra Zorê anî ziman û got. Wela manê ku em didinê wekî hûn dizanin berî du roja şer derket navberî quwatê me û yê rejîmê. Rejîmê êrîş kir. Du gund girtin. Piştre hêzê me carek dî ji wana standin. Eva jî berî hefteyekî em haziriyekî dikin em û tehalif tensîq bi hikûmeta Iraqê û tehalifê re ji bo ku em va tiştê mayî ji DAIŞ'ê ku mentiqê di hundirê Sûriya de bi taybet bakurê Sûriya tiştê ku me yan paqij kin rejîm jî malûmata digirê daîmî ewekî wisa heye ji bo vala derxistina çavayê tehalifê û yê hêza Sûriya Demokratîk li beramber DAIŞ'ê em ser nexin timî va muamrê wisa lêştikê wisa dikin. Yanî ev jî lêştikekî wisa ye em wisa dinasin. Yanî di wextekî em hazirî dikin li dijî DAIŞ tiştê me yan paqij kin Erdê Sûrî ji Erhabê vana êrîşekê wisa kir vala derxistina wê pîlanê. Berdevka Operasyona Bagera Cezîrê Lîlwa Ebdullah ji bo Dengê Emerîka teqez kir ku hêza wan amadekariyên bihêz ji bo operasyonê amade kirine û çi hewledanên rejîm û hêzên alîgirên wê hebin ber bi deverên hêza Qesedê ve wê bersiva wê bi tundî were dayîn. Helbet deverên ku hatine rizgarkirin bi saya xwîna şehîdê me bû, ji ber vê yekê em ji dev xaka xwe bernadin û her bostek ku bi xwîna şehîdan hatiye rizgarkirin em ê ji dev bernadin û çi êrîş ku li ser hêzên me bibe em mafê xwe yên rewa di bersivdayînê de bidin. Operasyona Bagera Cezîrê di qonaxa xwe ya dawî de ye û navçeya Rojhilatî Dêra Zorê û ber bi Çemê Firatê di armanca wê de ye. Li gorî pîlana Bagera Cezîrê di encam de girîngtirîn zeviyên petrolê yên Sûriyeyê mîna El Omer û Tang ku niha jêr kontrola Qesedê de ne wê werin parastin. Ne tenê ji DAIŞ'ê lê ji hemû hewldanên rejîm û Rûsyayê jî ku çemê Firatê derbas bikin ber bi deverên jêr kontrola Qesedê de. Amadekariyên dawî yên ji bo destpêkirina qonaxa duwemîn ya Bagera Cezîrê êdî bi dawî bû û niha operasyona Bagera Cezîrê dest pê kir. Di armanca wê de paqijkirina sînorê di navbera Sûriyeyê û Iraqê de ber bi çemê Firatê ve. Wek tê zanîn ku ew deverê dawîn e yên ji aliyê Cezîra Bakurê Sûriyeyê ku yê bi temamî ji destê DAIŞ'ê were rizgarkirin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Dêra Zorê.